Zarokno merhaba berkemen. Ez îro were çîroka Pepûk dixwînim. Ev kalîkê me, mamosteyê me hêja nivîskar Mehmed Emîn Bozarslan nivîsandiye. Pirtûkekî pir balkêş e, pir çîrokenin. Ez îro Pepûk were dixwînim. Dor be dor yê dinancî înşallah ez ê were bixwînim. Hinekî dirêj e, ez bawer dikim qeşa we were. Pepûk hebû tu nebû, carek ji caran, rehmelê do bavê guhdaran, xên jî cendirme û tehsîldaran. Di mêj de beriyên pir berê demek jî deman, li gundek ji gundan da zarok hebûn. Êş jî wan her du zarokan geç bû, yek jî gur bû. Ev keçik û guruk xuşk û birayên hev bûn. Keçik 9 salî bû, guruk jî 7 salî bû. Diya wan mirî bû û bavê wan jî 9 zevêcî bû. Ji xera jinekî din anî bû. Bi vî awayî ev her du zarok ketibûn ber destê damariyê. Damariya wan ji wek hemû damariyan jî wan ra xirab bû. Damarî tim û tim li keçikîliya xe û gurhiliyê xe ra zordestî dikir. Li wan dida û gelek karên giran bi wan didin kirin. Ji bil wan xirabî û zordestiyan damariyê rojê çend car berê nifiran ji dida wan. Têra xwe nifirên xirab û dijwar li wan dikir. Dema ku xeta û şaşiyekî biçûk jî her du zarokan yan jî yekê ji wan peyda dibû, hema di vê gavê de nifirên damariyên wan wek xişik û têrikê li wan dibariya. Heywax! Tev caran ku damarî ji tiştek ji behteng dibû, bîna wî teng bû êjinik damariya wanan, dixwast ku hêrsa xwe di serê wan de derxe. Hey jina cazû! Bê ku sûc û xeteyekî wan rê nebebe jî, tuneve jî, heman nifirên xwe yên wek jîr li wan dirêjand. Yek jî nifirên damariya wan wiha bû. Çok şükür niha wisa nifirên wisa pîs nakin, lêbelê berê tiştek wisa pir zêde bû, pir xeter bû. Damariya wan ra got ku bi raya Xwedê hûnê li pê bin goştê we dilê erdê be. Nifirekî we ye dijî ev bû. Heviya min ji Xwedê ev e ku di roja we ya xeş de dilê we bêş e. Carna jî bi vî awayî nifir li wan dikir. Wî bi rê a Xwedê hûn qet mezin nebin goştê we bibe xwarina gur û hirçan, têr û tilûr jî çavên we ra derxin. Hin caran jî berê wî nifira xe dida wan. Ez jî Xwedê hêvî dikim ku umrê we kin be, bextê we reş be, hûn qet bi radê xeşa nabin. Stê we bişike, gerdana we bixele, goştê we jî bibe qismetê mişk û maran. Heywax! Çi jinekî cazû tu dibînî? Dema ku damariya berê nifirên xên wiha dijwar dida wan, her du zarok di çiyên xwe de diçiqizin, sûtiyên xwe davêtin aliyekî û malûl melûl dibûn. Lêbelê tiştek jî destê wan nedihatin. Heywax! Damariyê têr xurek jî nedida her du zarokan. Rojna ji sibê heta êvarê bariyek nan ji bo bi devê
Kuruk u geçkin ne da bu. Cave her duyancı evari bu. Çuma levra evarên bavê wan ji karê xwe dihat malê, hingê hemiyan bi hevra şîv dixwar, zikê xwe têr kir. Damariyê ji tirsa bavê wan ne di werê ew bêşîv bihîştîne. Lêbele her êvar berê ku bavê wan nedigihîşt malê, damariyê têr gef li wan dixwar û bala wan diçan ku qala tada û zordastiya wê ji bavê xwe re nekin, nebêjin ku damariya ev birçî jî hîştîne. Damariyê wiha gef li wan dikir û got. Li min binêrin û baş guhê xwe bidin peyva min. Zînhar hûn ji bavê xwe re nebêjin ku min li wê dayê yan min karekî giran bi wê dayê kirin, yan min nifir li wê kiriye, yan jî min hûn birçî hîştîne. Ha, dibêje, eger hûn jê re qala tiştê wisa bikin bi Xwedê ez ê sibê wisa bînim serê we ku hûn ê heft qaziyên xwe bi halê xwe îroyê bibînin. Hûn dizanin ku bavê we bi roj li malê nasekine û bi roj dikevin ber destê min. Eger hûn ji bavê xwe re qala xirabî û zozdestiyan min bikin, ez ê her roj ji roja berê xirabtir bînim serê vê tiştê xirab. Piştî gefan vêca wiha tenbî li wan dikir û digot: Ey jina cazû, dema ku bavê wî ji we pirs ku ez ji we re bêjim, hûn wê re bêjin em baş in. Divê ku hûn jê re bêjin ku ez ji we re pir baş im, pir dievînim, têr xurek didin wê û qet tada li wê nakim. Her du zarok ji tirsan digot: Belê, em ê ji bavê xwe re bêjim ku tu ji me re pir baş î, tu me pir dievînî, têr xurek didî me û qet tada li me nakî. Bavê wan êvaran dema ji karê xwe dihat malê, her du zarok dikirin hemêza xwe, nota hemû bavan, maş dikirin, her yek ji wan li teniştekî xwe re rûniştandin û kêfa xwe ji wan re anî. Carna ji wan re dipirsiya û got: Ê, navbera we û damariya we çawa ye berxikên min? Gelo damariya we ji we re baş e yan na? Gelo hûn jê razî ne yan na? Wê demê gefên damariyê pêvik bi pêvik dihatin bîra zarokan. Ji tirsa wê bi dewek bersiva pirsa bavê xwe dan û jê re digotin: Belê bavû, damariya me ji me re pir baş e, me pir dievîne, xurekên gelek xeş dide me û qet tada li me nake. Em ji damariya xwe pir razî ne, ev bi çavê zarokenê xwe li me dinêre, em jî bi çavê diya xwe li dinêrin û jê re dibêjin dayê. Bi rastî jî ji tirsan jê re digotin dayê. Bi vî awayî roj û şevên man wan li pê hev derbas dibûn, lêbelê bavê wan nedizanî û nedibihîst ku ev ji destê damariya xwe çi car û cefa dikişînin û bi rastî di çi halî de ne. Carna ku her du tenê diman,
Jiber derdi damarya xet dikiriya. Jiber ku gurur buçuktur bu. Fırtır ev dikiriya u digot. Xuşki eme hatta kenge de ve tengayı zaruye da bimine. Tıbbini ve da tada o zor destiyada bişin. Eme kengeci deste ve damarya xey bebav befletin u rızgar. Bibin. Keçik jiber ku grup mezintir bu. Hizdi da xe u dil bide bray xe u jera ve ha god. Qat gam neke bray mene delal. Xudi mezine binire. Em roj be roj mezin dibin. 5-6 sal paşi emi tam mezin bibin. Ezi bibin geçka xam. Tuji tipi horteki egit u feris. Hingi damarya mennel deneyişe tadarlı men beke ume beşine kinge mezun bu. Dve ku em sebir bikin. Hatta ku en mezun bibin. Kuruk disa digriya u digot. Ez nizanım. Ev çuma ev kıcı mera xirabe u ev qas me değişine. Ha, zarok no. Ne helin kes ve değişinin. Qe diyor bavi ve bile. Ne helin kes ve değişinin. Ma ev ne merove. Yantile ve gevere çiye. Geçki hinge ahın dikşan u digot. Ah, برای من خشتوی ما تو نزانی که مانا داماری چیه داماری یعنی دیاماری مار چوا دجمن مروانه داماری جی وستا دجمن کچهلی و کرهلین خانه دل داماریان ده حقی geçeli u kurhuliyen guandaji gevirji heşiktire. Çok şükür naha damariyen usa, çok şükür tüneniniş. Cana kuruk, tıxasko, kala xarabiya damariya xeji bave xerabike, lebele xuşkavi ne dihiş o jera uha digot. Na braye mine aziz. Dve ku em sebir bikin u jiba ve xera qala xarabiya ve nekin. Eğer tu jiba ve bavura beji hingi damarya me deji nuha xarabtır bine sereme u di heft qasin nuhayen tadalı me bike. Şire damırlar te eve ku toxen ragri u jibavura çut tiştek nabeşi. Dve ku em sebir bikin u qet dengi xer neynin. Hatta ku en mezin dibin. Şireta geçki dikeseri kuruk. Viji haqt da xoşgaxe ku dve sebir bikin u didanin xer bişidinin hatta ku mezin dibin. وی آوایی وی جویک خوشگاهه دوی خگرد او سبر دکر قالا خرابی او زور دستی آتا ماریجی باوی خراب ندکر چروکی کی پرخشه گونه اما پرخشه بوی اونده کارنه گفتار بکن باشی وقتی رازانیجی bu dominin diya bavi ve yaca kuşka ve bray ve mesin ve rafeke unguhtar bakın. Salik demak ku zivistan qediya u bahar hat u dini germ bu dünya. Damar ya viya ku her du zarokan ji bu deranina kengeran bişine çole. Lebeli niyet awe rastin ev buku
dekek li serê wan çêke û bahaneyekî ji wan re bibîne ve wê bahaneyê têr li wan xe. Lê xe. Rabû çû ji kîlerê dûrek û kêrek anîn binê tûrek bi kêrê hûn kir û xe bi xe got: Ez ê vî tûrê hûn kirî bidim wan û wan bişînim kengeran. Ev çixas kenger ji erdê derxin û bavê jî dûr kenger de jî dûr bikevin û ev ê êvarê bi tûrê wala bi serê min de vegerin. Hîngê Xwedê dizane ez dizanim kî ev ê ji destê min çi bibînin. Ez ê ji wan re bêjim vê kenger hemû xwarin e û tiştek neaniyen malê. Bi vî bahaneyê ez ê wan bavêjim sûka çowan û ji wan re bêjim derk bixwin ku wê nexwariye. Ez ê têra xe li wan xim û dilê xe hesab bikim. Damariya xerab. Damariyê paşê bi xişim û hêrs deng li wan kir û got: Belqitîno, bi lez werin vir. Her du zarok ji tirsan hilfiriyan bi lez û bez çûn û li pêşberê wan damariya xe rawastin. Damarî kêr û tûr dirêjî wan kirin û got: Vê kêrê û vê tûrî bigirin û herin çolê. Kengeran derxin. Temam? Divê ku hûn tûr tijî bikin ûsa werin ha. Heta ku tûr tijî nebe zînhar bila lêngê we nayê malê. Eger hûn bi tûrê nîvçe werin malê ez ê wisa bikim ku dünya li serê we teng bibe mînatdarê bejîngê. Her du zarok bi hev re got: Na dayê firîqet be, heta ku em tûrê xe tijî kenger nekin em venegerin malê. Paşê keçikê kêr gir destê xwe, kuruk jî dûr avît ser milê xwe, bi vî awayî berê xe dan çolê û çûn. Dema gihan çolê keçikê deng li birayê xe kir û jê re wiha got: Birayê min ê xeş dibî, bila tûra wisa li ser milê te be, ez ê kengeran bi kêrê ji erdê derxin bidim te, tu jî wan bavêje dûr. Kuruk got: Belê, ez ê wisa bikim. Vêca dest pê kirin li kengeran geriyan, cara pêşîn ku rastê kengerekê hatin, keçik ev kenger ji erdê derxist, striyên wê bi kêrê qeşartin, ev dirêjî birayê xe kir û jê re got: Zarokno, ez dixwazim vira re tiştek bînim bîra we, vira pir hevok hûn dikarin hîn bin. Tezebekî hûn dibîsin, ya bavê xe re da pîra xe re bipirsin ew re dibêje tê çi mana. Mesela kenger çi ye? Striyên duş çin in? Ev kengerê pêşîn bila ji te re ve dibêje vê bigire û bixe, xwişka wî birayê wî re dibêje. Lêbelê kengerên di yên ku ez ê ji niha pevî jî erdê derxim û bidim te, divê ku tu wan hemiyan bavê jî tûr zînhar tu wan nexwe ha. Kuruk kenger jî destê xwişka xe stand û got: Na, xwişka min a delal, ez xeyên ji wê kengerekî din naxwim. Firîqet be û qet merex neke.
باوری اما بکن باشه لکنگرین گریان هر جارا کو راست کنگری که دهاتن geç ki evce erde derkastın o bir kere de qeşart o da برای ve kenger digir David durike ha belej ber ku bane duruk kun karibu kengerin koruk David vra diket erdi koruk şi geçik şi kettina kengeran haydar neydi bu o ne zanı ku je duru devin de goton kay kengerde duruk da tecivin ve avayı geriya o kenger derxistin geriyan o kenger derxistini hatta ku evar nezik bu o roj ber be ava bune çu hingi geçik be aliye birayxe ve sıvırı o jepersi got ere duruk tiji ne bu ye je sibeya xode ve es kengeran derdaxım dedim de tu juvan daveji duruk ve tu duruk naha tiji bu ba ka emle benerin duruk şimle xederxist ulu ber xuşka xedani hoşki devet duruk vekir da ku benere ka çıgaz kengerte da civiyane lebeli dema devet duruk vekir dil ku çı bibine bala xedaya ku heylo yek kengerekçi de duruk da tune eyvah bene duruş konguriye şiber ve ki ev o koruk her tuji şaşbu bıçavin şaşbuyi lehev nehertin je şaşbune deve her duyan şi vekri ma hingi geçke ji birayxe guman kır ku vi kenger hemi xarine o ji bu suçexe bipoşe bine duru kun kiriye vi gumanile koruk kes bu o qirya seri hoşkaxe o got kedi nefsi birayxe o got kedi nefse ko nefsker ma tu şem fedina ki kutu kenger hemu kenger xarın ne te gaşo soz da bu qaşo tu soz da bu ku tuye nexwi tu çuma wisa nefs keri kır u hemu xarın koruk le peşberi xuşkaxay kelek fedikar bu fedikar ji fediya rengi ruyevi usa sor bu ku mirov digot qey temaziyê ki sor avitine ser ruyevi bi çavên fedikar û lavakar li xuşkaxe nêhirt û got na xuşka min a xeştivî na min kenger nexwarine ev kengera pêşîna ku te da min tene ev xa ji bil wê min çi kenger nexwarîniye tu şaşî ku tu min suçdar dekî vax lê xuşkê ji pêva birayê xe bawer nekir jê ra got hele binê de çi bike çi biş lê xuşkê tu derev dikî û rûyê xe reş dikî te kenger hemû xarine em ê niha çawa biçin malê û ji damariya xe ra çi bêjin
Ne tu dizani ku ev çıkas zalime ku em bê kenger biçin malê evê postê me bigure û zor bike zor. Kuruk vêca sond xar û got xwişka min a dela bi xwedê ev kenger ku di destpêkê de tuta min tenê ew xariye ji bil wê min qet yek kengerekî nexariye. Tu dizanî ku ez ji her kesî pirtir dievînim. Ma ez ê çawa bi te re bêbextiyekî wisa bikim û bi xebera te kenger bixwim. Gumana keçikê bi sonda birayê wî ji jar nabû û got bawerî nekir. Dirêj e. Gumana keçikê bi sondê birayê xe ji jar nabû û wî ra wisa got. Ez jî sondê te jî bawer nakim. Xeyên ji min û ji te tu kesekî di livir tune. Tu dizanî ku min kenger nexarine. Hê tune de ew xarine. Yan na ma kenger bûn civîk û ji dur firin çûn. Kuruk dît ku na. Xwişka wî bi çi awayek ji bawera wî nake. Ji bo ku wê dilbirçî bike vêca jê ra wiha got. Madem ku tu ji peyva min û ji sonda min bawer nakî, ka zikê min biqelîşîne û binêre. Eger ji yekê zêde kenger di zikê min de hebin, tu yê bizanî ku min ev bi dizî xarine û min ji te re bi derev sond xariye. Xwişkê ev pêşniyazê birayê xe qebûl kir û got. De hayde, lê pêşberê min li ser pişta vezele dirêj be ez ê zikê te bi kêrê biqelîşînim û binêrim ka kenger dê da ne yan na. Heywax. Kuruk ji navikê berjor şêliya û lê pêşberê xwişka xe li ser piştê dirêj bû. Xwişka wî kêr girt û zikê wî qilaşt. Ev çîrok e tabî. Dema ku li hundirê zikê birayê xe nihêrt, dît ku bi rastî jî yek kengerek tenê di zikê wî de heye. Ev jî ev kenger bû ku di destpêkê de wê bi destê xe dabûyê birayê xe. Aha, ji bil wê kengerê çû tiştek zikê kurîk da tune bû. Li ser dîtina wî rastiyê keçik deng li birayê xe kir û bi borîn jî xast û got. Birayê minê, xeştivî, rast e ku tu kengerê nexarine û ji bil wê kengerê ku min dabû te tiştek di zikê te de tune. Mirov bawerî bike. Ez li tenê nihêq bûm ku min tu suçdar kirî û min tu bi xarina kengeran berguman kirî. Heywax. Ez poşman im û ji te re uzr dixwazim, lêborîn dixwazim û tîka dikim ku tu jî kerema xwe min bibaxşînî. Hele binêrin çi bibe. Lêberê dît ku çû dengek ji birayê xe nayê. Bala xe da rûyê kurrik, dît ku rûyê wî çil spî bûye, bûye mîna melesek û maye. Keçik ji wê rewşê ket tatêlê û bi wî tatêlê deng li birayê xe kir û got.
براو چل تقویمی تو چما دنج خراناینی تو چما وسا رنگ آوید دیسا دنج گروگ نهاد گچی گویجا ترسیا و دستی خواهد آنی اینی برای خواهد دید کو اینی گروگ سار بویه هنگی تکی هیچ کو برای مخابن مریه همه بخم و کدر لچوکین خست و دست بگرین کرین و گوت برامن چه آنی سریته هیواخ من مالا خشوتان من برای خ به دست خ کش وایل منی ببکو وایل منی پورکوری وایل منی ربنی پاشه دسته که خ به آلی برای خ و دریش کر او گوت که کو دسته که خیشی چینگ خیشی خرا گوت ببوک و هر دو پیوی کرن و یک سترانک او بگرین گریا او گوت که کو ببوک گیکو ببوک گیکو ببوک گیکو ببوک دگر کبرای خویشی بچکتر بوشی و ببشنا evini o şefkati vekşu ve mezentir be jera got keku lebele dilevi vi green o grina a hamoş nebu gam o derd o kederin marina braivi jdilevi da derneketin der tesira wan gam o derd o kederan her du destên xwe ber jor vegirtin û deng li Xwedê kir wiha dua kir û got Xwedayê mezin ez ê êdî çawa bikarim li rûyê dinyê bijîm û vî derdê giran di dilê xwe de bigerînim ez ê bi kîjan rû bişim li rûyê mirovan xasma li rûyê bavê xwe binêrim ez bibim têrek û ji xwe re tim ber bi asûyan fire bifirim çêtir ev e ku ez wiha mirov bimînim û di nava mirovan de bijîm Xwedayê mezin ez ê ji te hêvî dikim tîka dikim ku tu di vê gavê de min bikî têrek û bi vî awayî min ji vî halî خلاص بکی دبیشی این دین داویا جیرو مثلا کاخا جیرو کاخا کچی که هنگی کوشتر او گیان دعا کر گریا او زاریا خود دعا وی قبول کر او دوی گاوی دا او کر ببوک آها ببوک بوی آواهی هاتی افراندن او کت روی دنیای جبر کو تم او تم درد برای وی ده بیراوی او بوی دردی غمگین دبه او دلوی دشوته تم او تم دقیره او دبیشه Geku, bebuk, geku, bebuk, geku, bebuk, geku, bebuk. Amadım. Dağya çirok ahe. Biminin. Xer o xeşviye de zaroknin dela. Xatri ve. Beri çuni ele مگوت هر دایم ازی چاری نیک بخونم
بچاری نیکی او ایرو پروگرامی خه خلاص بکن Kemal Burkay dibêjî ki çarî naxede. 122 diyada dünya bi temamî ne reşe yan cî sîse. Jiyan şa û jan bi hevra dirêse bextreşiya mezin bo mevvê zana famkoran ra bijî û wan bibihîse. Xatirê we bîmînin xeşiyê da.